Xerîba ey xerîba xerîba lo lo ey xerîba ji êvara Xwedê ve xewa çavê min nayê ey min dî pêrê hilatî yên bendê qurîqê hat û pala xwe dayê ey jaro jaro xerîbo lo ey xerîbo ey qubû elelê filekê çî bilindî serê wanê li ezmanê jorîna lengerê wanê li behrê bê binîna ey jaro jaro xerîbo lo ey xerîbo xerîbo xerîbikî minîn elwanciya ey xerîbo felekê dibe mîr mihê minî lawînî gencî siwarê xwe te ciwaniyê ey tu wê neçe serê van giraoy ey sivikê petşayî canê min bi gorî tê bû pêşiya mîr mihê minî lawînî gencî Ev 1001 rengî dixemile lo lo ey jaro jaro xerîbo lo ey xerîbo xerîbo xerîbikî min ên elvanciya oy. Bi destûra Xwedê û Tawisî Melek Siltan Êzîd. Ya Rebî tu me bidî xatirê Şims û Şemsaniyê, tu me bidî xatirê Şêx û Bekir û Qehtaniyê, tu me bidî xatirê Hestin Mema û Pîraniyê, tu me bidî xatirê Şîxadî û Mirîdatiyê. Ya Rebî ez mederekê ji te dixwazim, medereke xêrê, yeka keremê, yeka nederê, yeka şefqetê, yeka dewletê. Yeka ya ya Rebî tu me em yek zar, yek ziman, yek dîn, yek îman, yek aqil, yek fam. Tu me bidê xatirê delêlê Xweda, axir zeman, xas û selha, saf û milyaketa, derwêşê qelendera, xasê qelendera, li pey pira silatê dikira, em kêm in, Xwedê û Şîxadê û Tawisî Melek temam. Spasiya xwe tînim ji bo we ku ew îro ev derfet da min, ez karibim ez hîsê xwe bînim ziman û ew bikim. Erê çend roj em li vê dê li vê ziyaretê na. Bi rastî ev ziyaret îro yanî do milet gelek hebû, îro jî heye, hêdî her roj heye. Em berî ku her tiştî ez dibêjim hezar hezar rehma Xwedê li apê Mîrzê Çolo bê ku tiştekî wisa ji bo me Êzîdiya çêkir. Em nabê ji bo Êzîdiyê Ermenistanê, ji bo Êzîdiya û tifaq bingeha tifaqê danî çêkir. Ji ber ku me do jî dîtin gelek gelek kesê ji her çar hêlê welat hatibûn vê dê ziyaretê. Êzîdiyê Şerq û Şam hatibûn û hatibûn ziyareta xwe û ziyareta xwe pîroz kirin, tewaf bûn. Gelek tişkî xweş bû sala ez bêm tiştê cudabûna ku min dîtî yanî ferqiya wê ez dibêm îsal zehf germ bû. Milet bêtir hatibû. Germayîk bû. Rê û rismê olî hatin meşandin. Ewana gelekî baş bû. Heyeta ruhanî hatibû. Bavê şêx hatibû, mîrî hatibû û bavê çawîş li vir bû. Gelek bi rastî gelekî germayîk hebû. Germayîk heta di nava miletê vê dê ê Ermenistanê, Êzidiyê me Ermenistanê bi xwe jî min dî wisa germayîk hebû û pirs dikirin. Mesela digo ev çi ye, ev çi ye yanî wisa tîbûnik, birçîbûnik tê xweyakirin ku ji bo ola êzdatiyê heye. Û tiştê ji bo min herî zêde dîsa ez bêjim balkêş min dîtin jin gelek pêşkêş dikirin yanî serkêşî dikirin. Jin tim di pêş de bûn, jin zêde bûn îsal. Mêr jî hebûn lê jin jî hebûn. Zaro hebûn, zaroyê cihêl yanî. Ciwanê Êzîdî, ciwanê Êzîdî hatibûn. Wana tiştekî gelekî baş bû. Yani ez wê karim bêjim. Wekî din ez bêm di gelek ciya de tê tê gotin dibê Êzîdî em feqîr in. Em feqîr in, em ew kêm. Ez dibêm, ez nerîna xwe dibêjim kesî wekî Êzîdiya dolemend tune ya. Dolemendiya di mejiyê xwe de, di dilê xwe de ku girêdayê Xwedê ne. Girêdayê Xwedê ne, girêdayê tebîetê ne, yanî girêdayê erd û ezman in û baweriyê xwe li gorana wê baweriya xwe gelekî tiştekî balkêş e ku Êzîdî bi rastî jî ku em dibêjin havênê erd û ezman e. Êz Êzîdî havênê dinê ya, Êzdatî havênê dinê ya, tu merê dibînê çawa ez dibêjim mesele di di dîroka dinyayê de merê na nedîtiye hetanî niha ji xeynî Êzîdî ya ku yek bêjê ya Rebî di 72 mileta biparêzê em jî teva. Em ji bo her kesî duha dikin. Lê tiştê ku ez dibêjim em ê her tim vê duhayê bikin lê em xwe jî ji bîr nekin. Em xwe ji bîr nekin û em em bên wexta ku em duha ji bo kesê din bikin em ê ji bo xwe jî bikin. Ya Rebî tu me jî biparêzê, tu zarokê me biparêzê, tu kes û karê me biparêzê, tu qewmê Tawisî Melek, qewmê Tawisî Melek tu Her tim destê te li pişta qewmê Tawisî Melek pêş ber ku em dibêjin em qewmê Tawisî Melek in. Yanî em Êzîdî qewmê Tawisî Melek in. Li vir tiştekî ku ez dixwazim yanî di nava ziyaretê me jî de gelekî tiştê balkêş tê xweya kirin yan jî di vir di wir de gelek kes tên dibêjin dibê jin Jin nikarî vî tiştî bike ew kê lê belê Çima jin nikare? Dibê ku em bên gelek tesîra ji derva li ser me çêbûya lê wextê ku em vedigerin ser êzdatiyê û ser rastiya êzdatiyê û li ser ola êzdatiyê wekî ku di nava ola êzdatiyê de di nava yanî qewmiyeta êzîdî de mafê jinê heye yanî heqê jinê heye û jinê pêşkêşî ji bo yî her tiştî kiriya di nava van olê de de em nabînin. Em mînaka herî nêzîk em karin bidin dayê meyan, dayê kufletê Elî Begê. Kufletê Elî Begê nêzîkiya heman 40 50 60 salî ew êna rêbertî ji miletê Êzîdî re kiriya. Ji ber ku em zanin ew ê lawê xwe gihî gihand hetanî emrekî ku karibê bibê mîr, Mîr Seîd Beg ew ê paş mîrîtî ji Êzdatiyê re kiriya. Paşê rehmetiyê Mîr Tehsîm dîsa mezin kir û mîr ewî ya kir mîr û ewa xwe da meşandin. Lê fêhlen jî ewana di nava wezîfê de bû. Wezîfa yanî karê Êzdatiyê, karê mîrîtiyê ku di nava Êzdatiyê de û rêbertiya miletê Êzidî kiriya û gelekî jî wextê ku em dibêjin werin em vekin em li Sitiya Es binerin, em li Sitiya Zîn binerin, em li Xatûna Fexra Karî bi xêr em binerin, em li Pîr Afat binerin ku çiqas vana jin in û çiqasî eşqa wan, eşqa wan, hizkirina wan Ji ola Êzdatiyê de ji qewmê Tawisî Melek re çêbûye û çiqasî jî xwe yanî ew eşq, eşqa dînê xwe, eşqa qewmê xwe çawa dana nîşandan û xwe kar kirina. Hezkirina ola min mir heye û ez ez dixwazim xilmeta ola xwe bikim, xilmeta qewmê xwe bikim yanî karê Xilmeta ewan bikim, gorava xwe bikim, ji bo wê jî ez dibêjim ez li ser wê disekînim ku ez karibim ez diha bikim, ez xwe hînî qewla bikim, ez xwe hînî yanî rastiya êzdatiyê hîn bêtir ez karibim di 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 em di mejiyê xwe de, di jiyana xwe de, di her tiştî de em karibin bibin, bistînin û bidin jî. Ji ber ku em dibêjin nesîla nû, nesîla me yanî zarokê me, neviyê me, nevî çirçikê me ewana hêdî gere ev tişt bê hîn bêtir bê gotin ji wan re û bê dîtin ji wan re û em em karibin çawa em dibêjin bav û kalê me xas û babçakê ola Êzîdiya wisa Ola Êzdatiyê ev ola pîroz di qefesa xwe de, di sînga xwe de parastin û anîn hetanî îro. Hêdî ez jî ez jî dixwazim em tiştekî hîn bibin û bidin. Daxwazên min ew in. Dinya tê guhertin û di nava dinyayê de bi avakirina dinyayê de jî ev dîsa ev tişt heye. Ez ezî yanî ez berî her kesî ez û ew çiqa dinya zêde dibê, çiqa alem zêde dibê li ser wê dinê ev tişt ev fikir jî zêde dibê û vêna tesîra xwe didê me jî, didê me êzidiya jî. Ez bawer im ferqiya cudabûn yanî ew ferqiya di navbera Êzidiyê Ermenistanê û Êzidiyê Almanya yan Êzidiyê cîkî din zehf kêm a, hewqa tune ya. Lê di vir de ez yanî tiştê ku ez dibîm yanî daxwazê min, daxwazê min, hêviyê min ji miletê me Êzidiyê xaseten yanî bi taybet ez bêjim Êzidiyê me yê vê derê ku vê ziyareta pîroz yanî vê Apê Mîrze ku vê dê çêkiriya Evîna ji xwe re bikin wekî mal, ji xwe re bikin wekî wekî yanî cihekî pîroz. Cî ji xwe em dibêjin cihekî pîroz e. Lê her kes her êzidiyekî li vê derê bêjê yanî xwe bike xwediyê malê we wekî mala xwe bibînê. Wekî mala xwe bibînê û lê xweyî derkevê û bi taybet jî ez dibêjim rojê Rojê taybet hena di nava me de mesela ez bêjim çarşemba serê ya Nîsanê heya. Çarşemba serê Nîsanê ku em bên Eyda Tawisî Meleka, em bêjin roja vekirina ziyaretê 29 meha neh yan jî gelek rojê din yê me pîroz hena. Ew vêna karibin bên vê derê ji xwe re Eyd û Erefatê xwe bi hev re çêbikin, bi hev re pîroz bikin. Ew wê hizkirina hizkirina di nava êzdatiyê de zêde bikin. Yanî ew ez ezî kêm bibê, hizkirin zêde bibê. Hizkirin zêde bibê. Erê ji ber ku em dibên ev dinya ne milkê kesî ya. Ev dinya em tev em ê herin, em tev mêvan in li ser vê dinê û em ê tev herin, em tiştekî nahêlin, em ê tenê çend metre caw bi xwe re bibin. Belê niha tiştê ku ji bo min yanî ew daxwazê min yanî hîsê min yan jî ez bêjim di nerîna min de gelek cara di nava me de tê gotin dibê tifaq û tebayî. Ji ber ku em zanin di qewlê me jî de derbas dibê dibê heke du bira kir tebayî ê çiya deynin ser çiyayî. Dibê ez çûma dîwana îlahî min li wê dîdî xweşî û şahî Serê heme tiştî tifaq û tebayî. Lê belê wextê ku ez hêdî hêdî piçikî ez wisa carn carna bi van gotinê ku hin dibêjin bêbawerî çêdibe bi min re. Ji ber ku çi ji ber çi? Ji ber ku ez dibêjim tifaq û tebayî di emel de tê dîtin. Ez karim wê mînak bidim Apê Mîrza tifaq ava kir. Yanî ket dilê wî eşqa Tawisî Melek, eşqa qewmê Tawisî Melek ket dilê wî. Ew wî dixwest tiştekî ava bike û tifaq yanî pirs nekir em çêkin çênekin çêkir. Û bêne ziyaretek wekî vê çêkiriya ku îro miletê Êzidî lê top dibe û çêdike. Yê em dibên yanî gereka hêdî wextê ku em dibên em tifaq lazim e ji bo miletê me, her însanekî ku tifaq lazim e ji der ji derba xwe de ew dest bi tifaqê bike. Tifaqa xwe û birê xwe çêke, tifaqa xwe û cîranê xwe çêke, tifaqa xwe û kurmamê xwe çêke. Yanî kesê ku nikaribe tifaqa mala xwe çêke, nikare tifaqa miletekî jî çêke. Ji ber ku em dibêjin tifaq di malê de dest pê dibê û hêdî fereh dibê di nava miletekî de. Ji mal de, ji mal de gerek, belê. Ji mal de meriv tifaqê çêdike. Yanî ez wê dibê dibînim û ez dîsa jî dibêjim yanî ez bi xwe Ez gelek gelek kêfxweş im ku ew derfetek wisa ketiya destê miletê Êzîdî ji bo ku winda nebê, ji bo ola wan winda nebê, ji bo rastiya wan winda nebê. Yanî bi rastî jî ez tenê daxwazê min wekî dayikek Êzîdî ez bêjim bêtir ji jina Êzîdî dikim ji ber ku ez dibêjim Ez gelekî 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 spasdar im û ez serê xwe ditewînim li ber gotinên kar û emelê Baba Şêx, bavê Şêx ê ku rehmetî bûya ku ew qerara ku derxist ku yanî qerara ku planê wan gur û keftara ku bi navê Xwedê hatin ser me û dixwestin me tine bikin lê bi qerara wî Ew dîsa jî ew ew planê wan vala derxist. Ez gelekî kêfxweş im û gelekî jî îro em dibînin bi rastî jî. Dayikê me, xwişkê me yê ku navê wan ne diyar in, yê ku kar û emelê wan li pêşiya kameraya bêjim yan jî li ser ewa li ser sosyal medya ne belî ya lê ê ku herî zêde li ber xwe xistin û sirra xwe nedan her zilm û zor û ew li ser xwe qebûl kirin lê sirra Tawusî Melek nedan. Yanî ola xwe terk nekirin, dibê ku canê xwe jî dabin lê ola xwe terk nekirin. Ji bo wê ez bêjim em gere jinên êzîdî, jinên êzîdî gere em hîn zêdetir em karibin ji ber ji ber ku em dibên jin wekî di malê de wekî mamostayeka, mamosteya ji bo zarowa. Jin karibê zarokê xwe û malê karibê li ser ola êzdatiyê Hîn bêtir qewîn bikê, wêna zane bikê, wana karibê bibê rêber, rêberê wekî ku em çawa dibêjin stûna malê. Yanî ew ew daxwazê min ew in û ew kêmasî hêdî hêdî di nava me de ku em dibêjin hêdî rabê û em bêtir xurt dibin di wî warî de. Û ez dîsa dibêjim ji bo miletê Êzidî û li her derê ez serkeftinê dixwazim û ez dibêm bila Tawisî Melek û Şîxadî li qewmê xwe Tawisî Melek qewmê xwe xwedî derkevê hêviyê me daxwazê me bi izna Şîxadî jî em ê bi ser kevin wekî çawa dibên kesê ku li miletê min kir ferman ez ê li serê wî bikim axir zeman yanî em ê her her em ê parastî bin serkeftin bo we jî.